Welatê ku rêya li ber Kurdî qedexe ye. Lê ev rê ber bi dahiyekî Kurd mûcidê serdema sêzdehan ango Îsmaîl El Cezerî ve derdikeve. Afirîneriya El Cezerî ku teknolojî û zanista serdemê sûdeke bêhempa jê girtiye, li Stenbolê bi pêşengehekê tê nîşandan. El Cezîrî bi pêşengiya xwe ya ku bandor li cîhanê kiriye, ne weke kesekî Kurd lê weke serbilindiyeke Anatolê tête nasandin. Hemû amûrên ku wî di pirtûka xwe ya bi navê Kitabul Hiyel de nîşan dane, ji nû ve hatine çêkirin. Di dawiyê de jî tabloyeke wiha nuwaze derketiye. Cezîrîye bakarak biz İlham alabiliyoruz. En önemli. Cezerî ji bo serdema me çavkaniyeke îlhamê ye. Hunermendekî mezin, dahî û kesekî ku ji sînorên serdema xwe derbas bûye. Cezerî sîstema mekanîkê bi çîrokên felsefî, mesajên mîtolojîk û hunerê nîşan dide. Tişta ku Cezerî kiriye rabirdûya robotên vê demê û bingeha androîdê ye. Dema em li vî kesê derveyî rêzê dinêrin, em dibînin ku raman çawa cîhanê diguherin. Îro çawa em behsa Da Vinci dikin, divê em keda vî mucîdî jî nîşan bidin. Katkıyı göstermemiz gerekiyor. Yekem robotên cîhanê, mekanîk û amûrên pîvana demê, cor bi cor îcadên teknolojiya beriya 800 sal. Berhemên ku wî bi xwe çêkirine nemane. Lê projeyên ku wî di pirtûka xwe de cî dayê, 100% li gorî halê orîjînal hatine çêkirin. Bi taybetî jî xebatên wî ên li ser pîvana demê kesên ku seredana vê muzexaneyê dikin heyirî dihêlin. Cezerî. Cezerî bêyî huner û mekanîkê girîngiyeke mezin daye sîstemên ewlehiyê jî. Yek ji wan ew sîstema deriyan e. Ew derî bi çar zornaxan tê şîfrekirin. Çar kilît li hev goncivandine û ji bo vekirina wê 281 trilyon îxtîmal derdikevin pêşberî we. Li gorî hesabê me ji bo şikandina vê şîfreyê 133 milyon sal divê meriv bixebite. Şifre kırma işlemi olur herhalde. Şurada görmüş olduğunuz Ew amûrek ji berhemên wî yên giring e. Çar jorik di vir de hene. Di her yekê de jî corek vexwarin heye. Tu bixwazî kîjanê vexwî, tu vî qulpî dizîvirînî û ew dikaniyê re diherike. Oraya getirdiği zaman. El Cezerî di serdema Artûkiyan de 26 salan weke serendezyar li qesrê kar dike. Endezyarî û mucidiya El Cezerî ku bi huner û estetîkê hatiye sêwirandin, bi xebateke 13 salan û bi saya vê pêşengehê hatiye nûjenkirin. Pêşengeh rêwitiyeke di navbera serdema heyî û dahatûyê de jî pêşkêş dike. Em gelekî di bin bandora pêşengehê de man. Di jiyana modern de çi hebe em bingeha wê dibînin. Mixabînî ew e ku kesekî ku li vê xakê jiyaye nayê naskirin. Her kes Da Vîncî dizane lê xem e ku ew nayê naskirin. Ya rast dîtina bavûkarên amûrên ku em îro bi kar tînin tecrûbeyek e. Balkêş bû, gelek tiştên ku me hîç nedizanîn li vir in. Pêşengeha bi navê Makîneyên Cezerî ên bêhempa li ser 1500 metro çargoşe hatiye danîn. Nêzîkî sed sîstem, robot, pîvankêş, katijmêr, xebatên sîbernetîk ku teknolojiya îro nikariye jê derbas bibe, prototîpeke atolyeya wî dê heta meha Hezîranê vekirî be. Stenbol piştî pêşengeha dawîn jî vê carê maziwaniya dahiyê Kurd dike. Muzîk, astrolojî, fîzîk, matematîk bi dehan corên din ên zanistê El Cezerî li ser kar kiriye. Him kesên ku ew pêşengeh amade kirine, him jî ên ku seredana vê derê dikin di heman fikrê de ne ku El Cezerî ne kêmtir e ji dawîn jî. Bingeha ku wî daniye jî îro rasterast ji aliyê me hemû kesan ve jî tê te bikaranîn ku yek ji wan jî sîstema Android e ku rêçikên El Cezerî li ser vê afirandinê jî xuya dikin. Ramî Stêrk, Rûdaw, Stenbol.